Hinek dîmen henin ji Efrînê re bo Rûdawê hatine şandin. Eva dîmenê Efrînê ne ku xelk xelkê Efrînê 8 sal in yanî piştî wê ew dagirkeriya ku 8 sal li Efrînê heye ew êş û elema ku grûbên çekdar rastî xelkê Efrînê anîn talan kirin, dizî kirin, bigire miriyên xelkê Efrînê ji goristana derdixistin, malên wan digirtin, dest danîne ser darên zeytûnê hemû li Efrînê dibiriyan û difirotin û dişewitandin. Ev dîmenana encama wan zordariya wan grûbên çekdar e ku niha bihîstine grûbe bêjin şandeke artêşê ya hikûmetê tê serdana herêmê dike. Ji vê xwe hêvî ne ku êdî bi hatina wan ev grûbên çekdar jî êdî hêdî hêdî ji nav çavê wan derkevin, cih û warên wan bi cî bihêlin û ew jî bikaribin êdî asûde bijîn. Eva jî kêfxweşiya xelkê Efrînê ye ku def û dihol û alê Kurdistanê taybet bo Rûdawê ji Efrînê hatine şandin, xelk rijiyane ser cadeyê ala Kurdistanê li gel ala hikûmeta Sûriya nû hildine, hilgirtine û çavrêne ku ew şanda serbaziya hikûmetê bigihêje cem wan.